Merheba. Em bi dersa pergala rabin ra yani dersa şeş beşa du. Çunke em ê vê dersê weko dersa şeş ema beşa yek, du, sê berdewam bikin. Beşa du li pêşberî we ne. Em behsa pergala rabin ra vê pergala muhteşem dikin. Ev pergal hevalo beş beriya niha jî xelekê yek, du, sê, çar, pênc de gotibî û ders ancak wisa were fêhmkirin. Yanî ji bo em bikaribin pergala rabin ra fêhm bikin divê em her ji destpêka dersê hemî dersa guhdar bikin û were yan jî pirtûkê bixwînin. Yanî di zimanê Kurdî de kilîleyê radenga hene. Radeng kombînasyona sembolîze dikin sabît in û dengçêker guherdar in. Dengçêker hem dengê radenga çêdikin hem jî wateya peyvê diguherin. Me ji xwe gotibî azadar e, e ya behsê dike, ê xweyî ye, î aîdiyet e, i kiçiktî kêmtiyê, o ya girover stûrtiyê mezintiyê, i ya dengstûr spehîtiyê û o ya pêwend jî pêwendîtiyê sembolî yanî dengê wê çêdike. Em encex va denga baş bizanibin yanî va kilîleya va kîjan deng çi dikuhere kilîleya wê çi ye em vê baş bizanibin encex bikaribin wateya peyvê çêke. Em ê niha vê bi hev re wê dî bikin. Temaşe bikin hevalo. Em ê bi peyva xwe dest pê bikin. Xwe. Em hevdenga xe we xwe ya navdar dizanin. Tiştek di jî heye, di zimanê kurdî de ew peyvê bi xwe weyê dest pê dikin yan bi vê hevdengê dest pê dikin, dibêjin kakila zimanê kurdî ye yanî peyvên esîl in. Yanî xwe. Em eyekî datînin vê dê, dengçêkerekî datînin, dibe xwe. Xwe, ez, cewher, kesîtî, şexsiyet, xwe. Xwe kîjan mantiqê hatiye çêkirin? Zîhniyeta avakirina vê peyvê çawa ye? Em ê niha bi hev re bibînin. Xwe, cotxwar. Niha hevalno. Ax! Em dizanin kilîlê radengan de me fêr bîme, em fêr bîne. Ax! War ya behsa wê tê kirin ya duyemîn. Belê. Xwe çi bî? Ax! Zaten na navê wê alo ev boyaxê dirijîne. Ax kom kirin we war kom kirin e ya behsa wê tê kirin. Belê. Encam e. Encam e. Ax û warê tê behskirin, tê dikarkirin. Duyemîn. Duyemîn. Çima duyemîn heval? Dema tu dibê xwe, ê xwe yekemîn e, heta weko cêhnavê vegerok tê pênasekirin, yekemîn e. Mesele ne ev e. Di mantiqa zimanê kurdî de me got wate li tîpê hatiye barkirin û her radeng kombînasyonekî sembolîze dike. Ax û war duyemîn in, ji bo li gor însana, li gor mirova duyemîn in. Encam de ax tiştek e û war cografya ser wê axê pêk tê û mirov li gor wa duyemîn in. Yanî yan jî ew li gor mirov duyemîn e. Ha. Mesele di vê de de veşartiye. Ha. Ax û warê behsa wê tê kirin. Vê zîhniyetê binêrin. Lazim e em vê zîhniyetê baş çareser bikin. Ax û warê behsa wî tê kirin. Ax û war. Xwe. Cewher. Karakter. Şexsiyet. Kesîtî. Xwe. Wate xwe çi ye? Xwe ax û war e. Vê dê em dibînin. Ax, komkirin, war, encam e, xwe. Encama xwe. Wate ji beriya sedhezar sala stiyên me kurdan, dapîrên me kurdan gotine ew kesê ax û warê wan tunebe ne xwe ne. Xwetiya wan nîne. Kê ax û warê wan dagir kiribe ew xweyê wan e. Yanî êdî xwe nîne yê xweyê xwe heye. Çimkî xwe di ax û war de veşartiye. Ax û warê te tune be tu ne xwe yî. Kê ax û warê te dagîr kiribe ew êdî xweyê te ye. Yanî tu êdî ne mirov î. Li ser vê peyvê em biçin. Na na. Tiştek dî bêjim hevalno dixwazim vê firsetê. Na di zimanê kurdî de xe we hevdeng e. Xwendin, xwest, xwar, xwedê, xulam filan. Hevdeng e. Lê li gor tespîta me kirî, encamê lêkolînê me derketîn, ST jî hevdeng e. ST. Em sitî pir behs dikin ya. Sitî. Rabin rabikin. Sitî. Se çi bî? Sitar. Sitar çi ye? Ew hewîngeha tu tê de jiyan dibî. Mal, xanî. Ha, ev behsa parastin, kurd behsa parastinê jî dibê dibê sitara xwe dike. Behsa cilûberga jî dema yekî bê cil be dibê bê sitar e. Tu diçî bereveza tehtekî xwe dî ji xwe ji baranê ji bo ji baranê biparêzî didî ber navê wê jî sitar e. Yanî encam de sitar ji parastinê tê. Ji xwe parastinê tê yanî ji parastina giştî û şexsî tê. Sitar. Li wê dê mal jî heye, xanî jî heye, gund jî heye, bajar jî heye. Hevala her cihên em tê de mirov tê de disitirin jê re sitar tê gotin. Em bêjin kilîla sê sitar e. Kom kirin Tî çi bî? Çalekî. Me got î aydîye te heval no. Î ne aydê peyva xurrî ye. Heke tu peyva xurrî bifikirî li vê dê dengçêker stî ye. Stî. Heh. Tamam. Î çi bî? Î aydî. Encam e? Star me tîne nivîsandiye. Azadî tu alîkarî nakî? Tî Çalek, komkirin, î, ID, encame, me li wê dê encamekî deyne, encame çalekiya, ev e çalekî hevalno. Aydê ev e aydê. Aydê çi? Aydê starê. Çarekiya aydê starê sitî. Wate ev heyîna pêşvantiya me dike û em wekû sitî bi nav dikin, halê di rojên me de wekû xwedawend bi nav dikin, em wekî xwedê sitî bawer dikin, di rastiyê de çalekiya yanî pêşkêş, pêşvan, avakera sitarê ye ya xanî, mal. Heval no. Çalekiya sitarê ye. Em ji vê pergalê heval no, em ji vê pergalê re dibêjin pergala ra bi ra. Em ê mînakek dijî bidin û dersa xwe bi dawî lê bikin ji ber ku pir dirêj dibe. Em vê dê mînaka xwendevan bidin heval no. Ev çima nanivîse? Xwendevan. Xwendevan. Li vê dê jî hevdeng heye, xwendevan heye. Em dizanin hevalno van paşgira herikdar e. Ew kar, ew karê di wî zemanê tu tê de jiyan dibî berdewam tê kirin paşgira van digire. Piştre em ê di paşgira de pir bidin. Çimkî encam de ve av e. Herikdartiyê sembolîze dike. Diherike. Di wê demê de, di wî zemanî de belê. Li vê dê e pêwend e. Yanî girêdana paşgirê û peyva xwe rî çêdike. Lê dê çima hevalno? Em bêjin çima wisa dike? Em bêjin ev jî mezin e. Xwend. Xwend. Em bêjin xwend. Hevalno tiştekî bêjim. Dema Di avaker di avakirina peyva kurdî de tî tê dariştin yanî paşgir digire yan jî tawanekekî digire îhtîmalek pir mezin cihê lêkolînê ye. Divê ev tişt were lêkolînkirin. Ev deryayek e. Me nîka xeleka destpêkê girtiye. Me nîka tespîta pergala rabin rakiriye. Ha. Îhtîmalek pir mezin Tî cihê xwe ji dayê re dihêle. Qanûnek wisa bingehîn heye. Mesela li vê dê heke hûn ji min bipirsin ev xwend e. Xwend. Xwend. Zaten dema tu dibêjî jî navbera tî û dêyê de dengek derdikeve. Xwend. Xwend li vê dê çi ye? Têk çalek e. Na çi ye? Me gotibî dema destpêka peyvê cih bigire neyîntî ye. Dema di gewdê de û li dawiyê cih digire giştdartiyê sembolîze dike. Ya di çi ye? Zaten ev ya behsa wê tê kirin. Axe war e. Çalekiya binê. Çalekiya giştî Ev çi bî? Giştî bî, giştdar. Çalekiya giştî ya çi? Ya ax û war. Çalekiya giştî ya ya ax û war. Ha, dema ev di tawê mesela paşgir digire, em em peyva egît bêjin, li gor me agît e. Agît. Dema paşgir digire li vê dê herikda tê herikandin, vê dê dibêje egîdê. Egîdê me. Kî cihê xwe ji dayê re dihêle, ew qanûnek e, qanûnek zimanî ye. Bi vî awayî em gihatin dawiya beşa du ya dersa pergala rabin ra. Hevala em ê vê dersê bi hev re dirêj dirêj. Gotûbêj bikin û bi hev re bibînin heta em fêr bibin, zanî heta em raza wê çareser bikin û dubare bêjim me bişopînin. Bila tozek xwe ya we jî di vê girarê de hebe. Em zimanê kurdî lêkolîn dikin, ji bo pêşxistina zimanê kurdî dixebitin, hûn jî hevaltiya me bikin, ev zimaniyê me hemiya ye û îro bi xatirê we.